Bismillahirrahmanirrahim. Ev rûke gelek ji bisirmana dê bînî dê gunehekê kin. Dê rabin çi kin gunehek dî jî ji wê meztir dê kin. Ew guneha ji wê meztir çi tişt e? Eve ye dê xwe bêhîvî kin ji rehma Xwedê Teala. Dê bêjit Rebbul Alemîn êdî gunehêd me jê nabit hema dê xwe bêhîvî kin û êdî dê berdewam bin ser gunehê. Her gaveka Tu xwe bê hîvî bikî ji rehma Xwedê Teala bizane eve gunehek mezin e. Boçî? Çingî Xwedê Tealayê dibêje te, Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnetû min rehmetillah. Tu gunehkarî te gunehek kir di derheqê nefsa xwe de. La teqnetû min rehmetillah. Xwe bê hîvî neke ji rehma Xwedê Teala. Boçî em xwe bêhêvî nekin ji rehma Xwedê Teala? Înnallahe yexfiruzzunûbe cemî'a. Rebbul Alemîn hemî guneha jê dibin. Ca gel gava ev rû kete guneh kir, ey kiçik, ey zelam, ey jin, ey biçîk, te guneh kir xwe bêhêvî neke ji rehma Xwedê Teala. Her gaveka te vo xwe bêhêvî kir dê berê te kevit gunehê. Bo nimûne kesek cilkê wî dira, ji vêrê heta vêrê dira. Bêjit madem dira rabit vê jî bidirînit. Nexêr ev e xelet e. Dira dê bi xwe tertîb kit, bi devxeyatî çêkit. Ma dê bo çiyê dî jî dirînit. Îca asan e, gel gava te xwe bêhêvî kir ji rehma Xwedê Teala, tu dê xerq bî nav guneha de. Te guneh kir, xwe bêhêvî neke, tewbe bike. Îlacê wê tewbe ye. Tu bizane tu mirov î. Her gaveka te zanî tu mirov î, bizane tu ne mesûm î. Yanî êdî çi cara guneha nekî. Belkî dê guneha kî. Dê guneha kî û berdewam jî dê guneha kî. Belê çêtirînê guneha kî ye? Ev ê tewbe dikin. Îca bi xwe tewbe bike li Xwedê Teala bizivire. Nebêje êdî Xwedê Teala li min naborit. Nexêr. Du kes hebîn, her du wekî bira lê hatin min. Êk gunehkar bî, yê dî jî gelek îbadet dikir. Ev ê gunehkar herdem guneh dikir, ev ê îbadet dikir her car dê bêjitê vê gunehê bihile, bihile, bihile. Da bêjitê bela xweş min veke. Rojekê ev ê gunehkar yê ser gunehek kebaîr e, gunehek mezin ê dikir. Ev ê îbadet dikir, gotê vê gunehê bigire, Bêhle, Wellahî Xwedê Teala li te naborit. Wextî gotiye Xwedê Teala li te naborit, bê hîvî kir ji rehma Xwedê Teala Rebbul Alemîn melaîketek virê kir. Ruha her du ka stan. Gote ev ê gunehkar daxilî biheştê bibe bi rehma min, gote wî kesê ew ê îbadet kir, ew ê gotiye Xwedê Teala gunehê te jê nabit, gote here agirê cehnemê. Boçî? Çinkî şûlek mezin kir. Ji wî tiştî axif ew tiştê ne şûla wî. Xwedê Teala hemî guneha jê dibit. Em dê boçî dergehî li alemê qet'e kin bêjin Rebbul Alemîn vê gunehê jê nabit? Nexêr. Naçe dergehê rehmê vekiriye, yê tewbê rehm vekiriye. Her gaveka tu tewbe bikî li Xwedê Teala bizavirî, Xwedê Teala dê gunehê te jê bit. Xwedê Teala dibêjin. Ya îbadî! Înnekum tuxtîûne bîlleylî wennehar we ene exfirû'z-zunûbe cemî'a festexfirûnî exfir lekum. Ya ebdêt min, îbadêt min! Bêjit hîn şev û roj guneha dikin û ez guneha jê dibim hemiya. Bêjit daxwaza îstixfara bikin peşêman bibin, ez dê gunehê te jê bim. Îca tu jî ey gunehkar te guneh kir, xwe bêhîvî neke, belkî tewbe bike li Xwedayê xwe bizivire, nebe kesek guneh li ser gunehê. Te guneh jî kir, tu xwe bêhîvî bikî. Ev ji wê gunehê meztir e. Rebbul Alemîn tewfîqa we hemiya bidit. Bimînim xêr. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.